اف گندê birîva ye. Gundê birîva nêzî bajarê Amûdê 5 kilometre, seriya Amûdê Qamişlo ye û malbatiyê gundê birîva de 21 malin pirê wan bar kirine ê derketine derveyê welêt. Gundê birîva nêzî girê Moza ye. Girê Moza welatê Horiya ye. Dê ev gund pir kevnar e û navê wê jî ji ber birîva Kurdistana Bakur. Kurdistana Bakur hatiye girtin ev nav û navê Kurdistana Bakur birîva ew ji ber birîvkana Kurdistana Başûr e. Sê birîvan e. Birîvkan li Başûr e, birîva li Bakur e û birîva li Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Sûrî. Gundê birîva di dîroka wê jî xweş heye. Dîroka wê na Selî Berekat li ser Boğê birîva dibêje, Boğeyê birîva bi nav û dengê û ji vî gundî jî pir sazban û dengbêj û şair jî rabûne. Heta rehmetiyê Cegerxwîn jî qala vê gundî dike, ev gund pir zengîn e bi kevnariya xwe û rehmetiyê Mixê berbavê ciwan jî ê bistrana xwe bi nav û deng rê bi nêvayê hat, ew jî ji gundê birîva ye. û ez bi navê xwe Merwan Şêx û ez bi xwe jî ji gundê birîva me. Birîva nêzî Ceada Qamişlo Amûdê ye û silav û rêzbû we ev gund gundê birîva.